ya siyasî li Rojavayê Kurdistanê ber bi encamdana rêkeftineke hevbeş ve diçe. Di şerê vê deverê de nek tenê 11,000 kes hatin kuştin, lê heya niha jî 400,000 Kurd di navxweya Rojavayê Kurdistanê de koçber in, bi zorê ji mala xwe derketine û pêwistiya wan bi encamdana rêkeftinekê heye heya ku vegerin ser mal û halên xwe. Ji bo yekem car jî di elfebeya siyasî ya deverê de her du aliyên sereke yên Kurdî danûstandinên rasterast dane destpêkirin. Van Kurdan bi Amerîka re şerê DAIŞ'ê kirin. Amerîka jî ku di çarçoveya hevpeymaniya navdewletî û ji bo şerê DAIŞ'ê li deverê ye, bi cuda bi her yek ji PYD û ENKS'ê re civîn li dar xist. Reşnivîsek ji bo çawaniya birêvebirina deverê di encama wan civînên cuda de amade kir û di civîneke hevbeş de arastî her du aliyan kir. Biryarî siyasî qorx kirine, îhtîkar, monopol kirine, biryarî siyasî û biryarî îqtisadî û biryarî eskerî û biryarî stratejî giş li destê xwe îhtîkar kirine, monopol kirine, ew ev qebûl nabe. Yanî dibê ku merceîyetekî kurdî hebe, ev biryarana dibê ku li merceîyetekî kurdî derkeve. Ji bo gotûbêjkirina reşnivîsa Amerîkayê ku xalên wê gelekî dişibin xalên rêkeftina Duhokê, heya niha herî kêm her du alî çar caran li bingeheke serbazî ya Emrîkî li Rojavayê Kurdistanê civiyane. Niha jî gotûbêj li ser yekalîkirina nêrîna siyasî tê kirin. Dem ew dema yekîtiyê gerek çêbibê. Îdî ew firsetê ku em bêjin wela îhtîmala çêbê û îhtîmala çênebê ew firset tune ye, lazim e çêbibê yanî ev yekîtiya hene. Çimkî milet îdî bi hacetê vê ye û em beramberî projeyekî sedsalekî nû ne ku hêzên hegemonîk Rûsya, Amerîka, dewletên Ewropa projeyekî nû di Rojhilata Navîn de çêkin. Di hundirê vê projeya nû de heger em Kurd di bakurê Sûrî de, di Rojava de ew yekîtiya xwe çênekin, em ê bê cî bimînin di vê xerîta nû ya siyasî û cografî de jî. Mijara ku herî zêde bi nakok e, mana Encûmena Niştimaniya Kurd ENKS'ê di nava Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de ye ku PYD'ê xwe bi xeta siyem dide naskirin lê ENKS'ê dibêje xeta siyem li Sûriyê tune ye. Her wiha mijara vegera pêşmergeyên roj xaleke din ya nakokiyan e ku biryar e di rojên bê de gotûbêj li ser wan jî bê kirin. Vîvyen Fetah, Rûdaw, Qamişlo.